Dembaş guhdarên hêja û ezîz. Guhdarên hêja û delal. Em û hûn û bernameya Helbest û Hunerê xeleka 13 îro di mêvanê me yê rêzdar hene ji li Başûrê Kurdistanê rûniştîne. Mamoste Lawkê Hacî helbestvan e û hunermend Selah Bavê Mihemed, Bavê Ednan. Em lîvorîno îna çû problemek di Facebookê derket, ne li gel me bû. Lîvorînê ji we em dixwazin yek yek. Îro ez hêvîdar im ku em demek xweş û geş bi hev re biborîn, bi her du rêzdaran de. Mamoste Lawkê Hacî û mamoste Selah Bavê Ednan. Dembaş mamoste Lawkê Hacî. Dembaş mamoste Selah Bavê Ednan. Dembaş rêz û silav her sax bî. Salah Bavê Ednan çêbûyî wê vegerê. Mamoste Lawkê Hacî helbestvanekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê di sala 1968an ji dayikê bûye li Serê Kaniyê. Çalakê wek hemû çalakvanên Kurd lê dêmek ew hinek zêde, çalakiya wî hinekî zêde ye. Ji wan çalakiyan ji damezrênerê komcivîna Celadet Bedirxanê di sala 2000an de, endamê Navenda Çandeyî ya li Dihokê ye. Endamê Komeleya Xêrxwaziya Qamişlo ye 2012an de. Damezrînerê Cejna Zarokên Kurd e ya ku sibê dibe boneya wê cejnê em ê guftûgo ser bikin em û mamoste Lawkê Hacî wê bêtir karib ser biaxiv û biştexil û guftûgo wê hebe. Xwediyê kovara Gulîzar e. Gulîzar ya zarokan di 2012 ta 2003yan berdewam kir. Berhemên mamosta sê dîwanên kurdî bi tîpên latînî û dîwanek bi tîpên bi erebî û ya balkêş ji berhemên wî xwedanê dastana dirêjtirîn yan dirêjtirîn dastan di cîhanê de yî ji 19,999 malikan pêk hatiye. Bi rastî ez wek helbestvanek îca dibêjim, hûnana wê jî pir balkêş e. Pir balkêş e, hûnanek zehmet tê dikişandî, pir zehmet tê dikişandî. Cê cihê serbilindaya miletê Kurd bi rastî ev dastanaya, em ê wê jî guftûgoyê tekez em ê ser bikin. Ji 13 movkan hatiye bikaranîn. Bi rastî ew jî îca wek helbestvan ez dibêjim zehmettirîn şax di di şaxên helbestê helbesta Kurdî hûnana wê şaxê ye. Birayê Salah bavê Ednan problema wî xelas nebû. Bavê Ednan dem baş bavê Ednan. Sala bavê Ednan sala 1974 an de ji dayikê bûyî li Dêrka Hemko. Dest bi tembûrê kiriyê ji deh saliya xwe de berhemên wî pênc kasêtê folklorî hene. Lê gelek amûrên mozîkê dixe mîna tembûr, cumbiş, ûd, org, keman, bilûr. Ew jî em karin wê gengeşak hebe ser van amûran. Ser sera û ser çava hatine mêvanên rêzdar. Mamoste Lawkê Hacî em karin bi xêr hatina te bikin. Bi xêr û xweşî hatî ser sera û ser çava. Gê me bi kurtasî ser jiyana te got ger tu tiştekî zêde bike yan jî ser jiyana te tiştekî balkêş hebe kerem ke. Zor zor spas keke Enes destxweşiyê li te û li programê te jî dikim û bi hêvî me biraderê me jî şevêrkeke xweş bi me re derbas bikin û hindeke babetên wek ê ku te amaje pê kirin em gengeşe bikin. Tiştê ku te şûreve kir ew e yanî te mafê mijarê dayê yê. Em wekû lawkê Hacî yan ji bajarê Serêkaniyê ne. Sala 1968 an ji dayik bûne. Li sala 1985 wekû destpêka me di warê wêjeyî de şano û her wiha jî mesela nivîsandina helbestê lê sala 1980 niha de me bêtir me xwe dît em bêtir ber bi warê helbestê de ne me rêka helbestê da ber xwe me dît ku di şiyanê me de ku em karibin bi rêka helbestê em bêtir xizmeta wêjeya kurdî bikin û em karibin mifayekê li pirtûkxana xwe yî kurdî û her wiha jî li wêjeya xwe yî kurdî bikin. Dubare silav û rêz bo te û programê te û silav û rêz bo hemû mêvanên me yê temaşevan. Min rêz û hurmet bo wan heye û êvara hemiya xweş be. Spas, spas mamosta Lawkê Bes nizanim weke weke keke nes bûbû wekû xelelkeke telîfonê de heye yanî çikê dikişîne bes ez nabînim li cem me di telîfonê de sûretê min sekinî ye yanî sûretê te jî rawestiya ye wêneyê te. Ew ji ji nêta te yî mamoste. Wê çê bi. Wala nê nê dirist e yanî nizanim ka ez divan. Ti problem tune li ce. Li ce gelkî baş e problem tune. Xêr. Baş baş. Bala mawlo be. Ma spas ba mamoste Lawkê Hacî. Mamoste Salah bavê Adnan. Kerem ka qurban mamoste. Ser sera û ser çava hatî mamoste Salah bavê Adnan wek me got ger tiştek balkêş di jiyana te hebe fermo kê. Ne ne gor weka te dayî te heqê te heqê wê ewa tu gotî hemî wek te wê û ev tiştên rabe qurban te fêm kir û em têne çavê te jî têne çavê mêvanê te û heçî ku li me jî dimecînê silav û rêzê xwe yek yek em têne çavê wan. Spas, spas ji we her duarê. Em hêvîdar in şevbihêrkek xweş bi hev re biborînin. Êvar baş ji temajevana tevdarê wek em tim amaje dikin ku em nikarin Telîqa yek yek bixwînin ji ber pir tên bi rastî. Lê em karin her gavekê, her demekê, her xulekekê em bên ser sera û ser çava tev dihatine. Rêz û silav ji we tev darê. Em hêvîdarên demek baş bi hev re biborînin. Mamoste Lawkê Hacî em ê bi ter gengeşa xwe dest pê bikin. Em ê ji sibe dehê meha Nîsanê ye tu yek ji damezrînerê cejna zarokên Kurd î û te di Ev cejnaya te damezrandî tu karê gengeşê bikê û vî gek heyî em karin bi du. Axaftina te re em ji temaşevana re pêşkêş bikin. Kerem kê mamoste Lawkê Hacî. Dubare rêz û silav mamoste Enes. Cejna Zaroka Kurd li sala 1995 li dehê Nîsanê li bajarê Serêkaniyê yekem gav ku zaroka Kurd ji bo xwe avêtî di biwarê hunera xwe de, di biwarê çanda xwe de yekem roj ew bû. Bi rastî jî yanî destpêka wê yan li Rojavayê Kurdistanê gelek caran yanî di nav re ew kovarê ku derdiketin yan jî meselen pirtûkin bi taybet li ser çîrok ma çîrokê zaroka wan bûn. Zimanê me jî weko yanî hem em tev di tê de digihên zimanê me li wan dera qedexe bû, me navendê çandî tune bûn, me dibistan tune bûn. Yanî dibêje destê di rejêmê gelekî li ser Kurda hebû ew xistibûn bin fişareke gelekî zor ji ber mijarên siyasî ku miletê me jî ku axa me yê Kurdistanê li wan dera heye em tev dizanin bê mesela mebesta rejêma Sûriyê bi serkirdayetiya Partiya Behsa Şîfonî bê bi çi rengî konevanî digel Kurda di bikar tanî ji ber vê yekê yanî miletê me bi hem çi dibêje texa mezin çi jî mesela texa zaroka bi em tev de bi hevdû re em bindest bûn û me em tûşî zehmetiyê bûn. Di nav de jî mesela mijara wêjeya zaroka Kurd û hunera zaroka Kurd ew bi xwe jî wek nego tûşî gelek mesele gelek zehmetiya dibûn. Ji ber vê yekê ez mijûl bûm ka bi çi rengî em karibin bêtir em dan û stendinê bi zaroka xwe bikin, em karibin mifayekê bigihînin zaroka xwe. Ji ber Dema ku mirov bere berê xwe de jiyanê pir tişt di jiyanê de hene. Ew tiştên han jî hemî her yek benamayê wê heye. Lê benamayê miletan jî zarok e. Eger gava ku mirov civateke têgihiştî be, mirov di vê mijara han de xweşik dike. Zarok ew e pêşeroja miroyê, zarok ew e hêviya miroyê, zarok ew e manda miroyê, zarok ew e ku ew hêviyên Ew ê ku em dixwazin ku em bi cî bînin û me nikarîbû bi cî banyana li pêşerojê, ev zarokahan dema ku bi rengekî durist bê xwedîkirin, bi zimanê dê û bavê xwe meselen zanibe bixwîne, bi zimanê dê û bavê xwe karibe hizir bike, wê li pêşerojê zarokeke saxlem be û wê bêtir bi axa xwe ve girêdayî be, wê bi wêjeya xwe ve girêdayî be, wê bi miletê xwe û doza xwe ve girêdayî be, wê li pêşerojê wê karibe mifayeke baş bigihîne civata xwe yî kurdî. Ji ber vê yekê me yanî min dît giringiya zarokê bi wî rengê han ew tiştê ku dihatin ber destê me ku carna me dîtin wekû min destpêkê me amaje pê kir ew pirtûkên meselen ku dihatin taybet bi zarokê yan jî meselen di kovarekê dihat ew kovara han çi kovara kesayetiyek be ku me pê radibûn yan jî alayenekî siyasî be Yanî yan helbesteke yan kurteçîrokeke wê nav re bihatana, bi rastî ew ew mijara han yanî zaroka me têr nedikir. Yanî têr û teselî nedikir yanî. Min jî weko yanî mirovekî Kurd min hez kir ku ez karibim mifayekê li li benamayê civata xwe bikim, li zaroka xwe yê Kurd bikim. Min jî min du helbest nivîsandin yani ji bo wan. Ew her du helbestê han jî hunermendekî me yê hêja û bi nav û deng li bajarê Serêkaniyê heye û Xwedê wî mehdara xwe şa bike. Muhemed Elî Şakir bi rastî kesayetiyeke gelekî berniyas bû. Dema ku miriyê te jî bi dema ku behsa Serêkaniyê tê kirin û behsa hunerê bê kirin, behsa kesayetiya bê kirin, navê Muhemed Elî Şakir divê bête gotin. Ji ber ku kesayetiyeke xwedan ked bû, xwedan şiyan bû û insanekî têgihiştî û zîrek bû. Ez min berê xwe da cimû ez çûme mijare gota mamosta va mijareke bi vî rengî an heye min du helbest bo zarokê çêkirine. Lê ez hez dikim tu awaza jê re dênî ji ber min mebesteke din heye ez dixwazim ji te re wê jî bêjim yanî Got kerem ke piştî li helbesta jî temaşe kir kêfa wî gelekî hat bi rastî. Got tiştekî ku bi rastî got cîhana zarokê ne meseleke akadîmî ye. Ne weke wê kitêbê ma pirtûk ma pirtûkê şoreyên dibistan ma dibistana wan e. Cîhana zarokê re hatiye nivîsandin. Got em amade ne vê yan tiştê ku ji destê me derkeve em bikin yanî. Ka mijar bi taybetî ew mebesta gotin bê ji çi ye? Min got ez dixwazim bi rastî rojekê bo zaroka Kurd sa bikim. Zaroka me yê Kurd ku em karibin rû li rû dan û standinê bi wan re bikin ku bêtir em karibin bandorê li wan bikin, wê cîhana wan bi wan bidin naskirin, hezkirina wan ji zimanê wan re, ji stranên wan re ku bêtir bên girêdan bi zimanê dê û bavê xwe ve ku karibin. Biborîne. Ew zimanê han di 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 hestê wî de di di mêşkê wî de bê çespandin ku di pêşerojê de jî ew jî karibe mifayekê bigihîne civata me yê Kurdî. Kêfa xwe gelekî anî got tiştê ku destê min derkeve ku ez amade me em pêşkêş bikim. Bi rastî camêr wek negot texsîr nekir her du helbest jî awa jêr danîn. Ez vegeriyam wekû lêkolînekê yanî wekû vekolînekê em vegeriyam van ew çîrokên me yî yanî kultura me yî Kurdî yê me yî kevn. Taybet jî ew mesela li gor nêzîkî cîhana zarokê bi min çîrokeke ji hilbijart û sînaryê wê bi rengekî şano ji me jê re danî. Piştî min berê xwe da cem biraderekî me yê din jê dibêje Şukrî Hesê. Em çûne cem wî jî min jê re şirove kir min got kek hal me ji mijara me ev e. Ez hez dikim tu jî di warê mesela şano de tu alîkariya me bike em karibin gaveke wilo bi vî rengî han bavê. Camêra wî jî texsêr nekir yanî ku tiştê ji destê min derkeve şiyanê me hebe em ê bikin. Piştî wê cavok nava me dest pê kir me kom ji zarokê ave kir ew zarokê han jiyê wan yan an jî em bêjin temenê wan ji 8 sala heya 12 sala bûn. Ji her du regeza nêr jî û mê jî me ji her du regeza jî me berhev kir û me dest bi bi rahênerê kir yanî bi tedrîbata an jî em bêjin mesela wekû bêtir miletê me nas dike dest bi prov Mesela mijareke me din heye. Em ka car çi rojê ji wan re deynê, kîjan rojê mesela taybet bidin xuyanêkirin. Dema ku divê roja han bidin xuyanêkirin jî divê tu gelek mijara berçav bistînî, tu civata xwe berçav bistîne. Em zanîn bê civata me yî Kurdî ka çawa ye. Da ji bo ku em mifayekê li zaroka xwe bikin, ne em tehdekê li wan bikin em wan bêtir ji hevdu perçe bikin. Li Rojavayê Kurdistanê eger em bixwazin mesela ku me bixwazin bikin Cejna Zaroka Kurd divê me girê dana bi sînema Amûdê, şewata sînema Amûdê bi sala 1961 wan. Eger me kire sînema Amûdê sibe dê Kurdê me yî Başûr ku îro ro em li li wir em li wir dijîn wê wan jî bikirana meselen Helepçe. Ya ê me yê Bakurê bikirana Geliyê Zîlan, ê me yê Rojhilatê bikin meselen Zîlan. Me dê ew ê bêtir yanî em ê ziyanê bigihînin zaroka xwe, em ê zaroka xwe ji hev du perçe bikin. Em man me me jar hişte roja piştî ku ber hebûn em karibin kîjan rojê gava xwe bavêjin ew wê roja han em bikin cejn ji bo zaroka xwe yî Kurd. Ê em li dehê Nîsanê em hazir bûn yekem festîval aheng me ji bo zarokê bi li jêr sembol an jî jêr slogana cejna zaroka Kurd li dehê Nîsanê li bajarê Serêkaniyê me sax kir ev cejna han. Û di piştî ku me sax kir bi rastî dengvedaneke gelekî baş deng da û me ne li Serêkaniyê tenê jî me ev cejna han sax kir, bajarê din jî yê Kurdî jî em çûn me seredana wê kir û me cî dabîn kirin û me ew festîvala han bi wê ew tiştê ku me berhev kiribû li Qamişlo jî û li Dêrbêsiyê jî û li Hesekê yanî em geriyan yanî me ser berdewamî sê sala me da vê mijara han. Her wiha di nav de jî dengê Amerîka jî wê çaxê me hevpeyvîn bi me re kir li sala 1950. Me got ka bireder jê digot Xelef Zîbarî ew ê çaxê ew wî ew hevpeyvîn bi me re kir û piştî ku di babetê de xweşê gihan ji ber ku dengê Amerîka dengekî fermî ye ne meselen dezgehekî ê kesayetiya wan bû dezgeheke bi ser bi dadweriya Amerîka ve yê ewan jî bi rengekî fermî cejna zaroka Kurd pîroz kirin. Ev ye yanî ez dixwazim bidim xuyanêkirin ewa li vir nivîsandiye. Li Çikawê va li vir de ye. Dengê Amerîka bes bi zimanê Erebî ye dibêje Sot Amerîka tuhawir Lawkê Hacî. Yani dengê Amerîka hevpeyvînê digel Lawkê Hacî dike mijar jî li ser cejna zaroka Kurd e. Ev bi xwe ev rojname an jî em bêjin cerîde ya Partiya Çep bi navê Terîq Şe'b yanî Rêka Gel li sala 1995 yê hejmara 242 heyva Temûzê li sala 1995 ew ê li cem xwe belav kiriye. Her wiha jî ew Partiya Pêşverû a gotin gotin Partiya Demokratî Pêşverû bi serokatiya Hemîdê Hecdewrêş Piştî ku em çûne Qamişlo û me li wir jî me ew cejna han û me festîval me pêşkêş kir, ewan jî wekû salix yanî wekû xeber ewan jî di kovara xwe de. Bibûrîne di rojnama xwe de ewan jî aniye xwarê ya wan jî hejmara 286 ê domahiya Nîsanê yê sala 1996 yê. Her wilo yanî beramberî wê jî kovara Sorgul jî li sala 2001 Ewan jî hevpeyvîneke berfireh li ser vê cejna han kir û got çi hate rawestandin û egerê wê ev e sala 2001 yê ewan kovara Sorgul jî li Libnanê derdiket. Hevpeyvîneke bi rastî berfireh û cîhana zarokê ka çi hate pêşkêşkirin tê de. Her wiha di piştî ku ew deng vedana ku deng veda li sala dua sala 1996 a rastî gelek namên pîrozbahiyê ji kovarên me yî Kurdî ê wekû kesayetî her wiha jî ji layanên me yî siyasî hatin ji nivîskarê me wekû helbestvan wekû nivîskar wekû rexnevan Yanî gelek name jî hatin wan jî pîroziya cejna zaroka Kurd kiriye. Cejna zaroka Kurd bi rastî yanî wekû xalên ku dihatine pêşkêşkirin tê de stran bûn. Stranê zaroka bûn taybet jî ew stranê han nêzîkî cîhana yanî taybet bi cîhana zarokê ve girêdayî bû. Her wiha jî me şano ji wan re hate berhevkirin ew şanoyê han jî ê ku hatin pêşkêşkirin yek jê zaroka pêşkêş dikir a din mesela me çawa kiribû ew cil mesela zarokek dikete mesela şibê em bêjin dîk çêkirine me wêneya dîk çêdikir li wan dikir bê wexta ku derdiket wek dîkek derketibe ser dika şanoyê. Bi vî rengî wan pêşkêş her wiha jî pêşbirk hebûn yanî me pirs û bersev hebûn û di nav de jî gelek xelat yanî çi zaroka ku amade jî bibana xelat me dawan xelatên wan jî çi bûn? Ew lîskên ku zarok pê mesela têdî biçûkanî ew lîskên ku zarok ji xwe pê dilîzin ew tirimbêrê dilek bûn ev rakêtene tişt miştê wilo bûkê lastîkî bûn ewana me da destê wan û her wiha jî yanî şêranî ji me bela dikir li hemiya. Bi vî rengî han wek nego me ew cejna zarokê me sax kir li sala 1995 li dehê Nîsanê li bajarê Serêkaniyê cejna xwe yî zîvîn ev e du sal derbas kiriye ev e 27 sal cejna zaroka Kurd çêbûye di riya were di riya vî programê han re banga me ji bo ew kesê ku ana temaşe jî li me dikin sibe Dehê Nîsanê yê cejna zaroka me yî Kurd e, rojeke taybet e bi zaroka me yî Kurd ve yê. Çilo xelk cejna zarokê ya cîhanî ku sax dikin ya em cejna zaroka xwe ku taybet girêdayî bi wan em ê wê sax bikin. Ez bi hêvî me sibe her yek li mala xwe vê cejna han sax bike û ahengekê, şahiyekê ji bo zarokê xwe li malê dirust bike û wêneyê wê şahiya han jî bigire û karibin di di rûpela xwe de ya Facebookê jî dibera bikin ku hejmareke bêtir deng bigê wan ku bizanibin rojeke taybet bi zaroka Kurd heye ew jî roja dehê Nîsanê ye, dehê Nîsanê cejna zaroka Kurd e. Her jî spas Lawkê Hacî em jî hêvîdarin ku ev cejn rokê nêzîk bibe cejnek fermî û ser bê sekinandin û bangek dubare ku her yek li asta xwe li asta malbatê vê cejnê bi kar bîne her yek li gor karê du zarokî bin sê bin ew cîranê xwe ew birê xwe em karin wê sax bikin bi rengê xwe her yek bi rengê xwe. Mamosta Rastî ev jî tê xwestin ev jî kekenes. A kerem kerem. Ev jî bêtir tê xwestin ji texa me yê rewşenbîr ew kesên ku têgihiştîne ji kesê rewşenbîr ji nivîskara ji helbestvana li vê roja xwedî derkevin ku bêtir riya xwe bibîne. Her bijî. Her wiha partî rêxistin Sazî, kesayetî ji gişa tê xwestin, ji teva bi rastî tê xwestin. Her, her insanekî kurdperwer ku bixwaze mifayê li civata xwe yî kurdî bike û mifayê li zaroka xwe bike, vê roja han rojeke giring e, giringiyê bidênê û karibin ku bihêlin bibe rojeke fermî di nav me tev da de. Bi rastî giring e ji ber zarok pêşeroja miletan e, ne yê me kurda tenê. Spas Lawkê Hacî. Ma Zor zor. Mamoste Salah Bavê Ednan. Kirin ke birê Enes. Mamoste Enes. Em û tê û tiştê dilê te bixwazin. Guhê me û tembûra te. Til ûdê tê, li ûdê xil, cumbişê xil, çi xil, ûd. Hemî çûne cakê jûrê komikî danîne ser wê Xwerê dilê lê dilê dilê Ciranê doylê Diçekî cumê xandala xwe gerîne beytika bilê nabînem nehovan giran Xwerê dilê lê dilê lê dilê Canım kalbimi çok evine verbi bari Heke verde çimari gelek nabi avani mehemine bejin dostayari Heke verde çimari gelek nabi avani mehemine bejin yari Ah ya dilili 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 Ay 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 Canım İşte Türkiye'de evliliğimi işte hizmi İşte Türkiye'de evliliğimi işte hizmi evliliğimi. Herî bavê Ednan deng li dinê bi spas bavê Ednan. Bavê Ednan cumbişa te li gel te amade ye ya na? Her bijî. Bavê Ednan em ê her cem Lawkê Hacî dema bê em ê bi cumbişê li te guhdar bikin. Mamoste Lawkê Hacî wek me amaje pê kir di pêşgotinê de Tu xwedanê dastana dirêjtirîn dastan di cîhanê de yî. Ne di herêmê de, ne di asta kurdî de, di cîhanê de. Pirsa yekem ev proje, ev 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 mijar ji te re ji ku hat, çilo tu pê mijûl bû, ji ku derket, tu çilo dest pê kir, çawa bû destan? Ji destpêkê di çawa yanî te ev ev fikre çilo hat te? Kerem kir. Heyran we gota amaje pê da destana birîna jiyanê destaneke bi zimanê Kurdî ye bi pîtên latînî ye ji 19999 markan pêk tê li ser êk pêşê ye û li ser êk serwê ye û ew bi xwe jî çarînî ne. Çarînî wek ku em bêjin rubaiyatê Omer el Xeyam. Sîstemeke wê gelekî bi zehmet heye. Ew çarîniya han jî her malikek jê her malikek jê hatiye belavkirin li ser sê beşa. Yani çar pîtên dengdar bi çar pîtên dengdar bi pênc pîtên dengdar. Bi vî rengî hatiye berhevkirin. Lê mijara wê weko te xwest got yanî nas bike weko ka kengî dest pê bûye û çawa bûye hatiye pê dest pêkirin. Ev e li domahiya 2003 û destpêka 2004ê ez li bajarê Serêkaniyê bûm. Ev hizrahan hat. Yanî hizir jî çi bi çi rengê çilo çêbû yanî çilo hat. Yanî weko babetekê derbirîn ji ew rewşa ku em tê de me jiyan dikir û ew siyaseta ku ji aliyê dijmin li ser gelê me yî Kurd ku pêk dihat. Min hes kire weko hizrekê ku ez karibim di riya helbestekê re derbirînê ji wê êşa han bikim. Bi rastî min dest bi nivîsîna helbestê kir. Min çiqasî nivîsand her hîn dixwest yanî nedihate bi domahîkirin. Helbest teqrîben giha bêtirî 300 350 bêtirî malkî jî bêtir derbas kir. Hîn jî wek ne ku min ez dixwazim domahiya wê meselen ez binivîsînim lê rê jê nedî. Him bi him ez ketim îca mijarê mesela ez vegeriya me Dadweriyê me yî kurdî rabirdûyê me yanî tişê ku derbas bûye ji serdemê şerê gotiya û eylamiya de gotî jî ew xwe jî. Mamoste Lawkê Hacî yanî ne ji destpêkê de ew mijûla ge ez ê dastanekê çêkim na ne wilo bû. Ne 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 yanî ew bi xwe çilo weko ez te re çîroka wê şirove dikim yanî çilo bû ket warê eno bibe destaneke bi vî rengî han ku îro rol berdestê me yî yanî. Weko mişter da xuyanê kirin çiqas hewl da ku ez karibim domahiyayê bînim domahiya wê nedihat yanî. Ta ku ez ketim ewî warê han ku ez bêm li beramberî mijarê me yê dîrokî rawestim û jêdera pêde bikim û ez min dest pê kir. Li Rojavayê Kurdistanê gihişte nêzîkî 1352 malka hat nivîsandin. Piştî rûdanên serhildana 12 Adarê ku Rojavayê Kurdistanê ku dest pê bû, min bi xwe jî ez wekû peyamnêrek li gel biraderên me li Ewropayê bûn, li Holenda bûn. Ewan jî malpereke, ajanseke ya salixa a axbara meselen berhev kiribûn. Ewan jî deng û bas belav dikirin. Danûstandinê min digel wan de hebûn. Piştî ew danûstandinê ku me li gel wan kir ew kiryarên ku rejîma Baas pê re bû ew sitem ya ku bi serê miletê me de pêk îna ew plana ku xwestin ku bi serê me biteqîn û heyîna me li Rojavayê Kurdistanê tune bikin. Min ew salixê han derdixistine derve. Ji bilî wê jî Televîzyoneke hebû ke ew jî qenalek bû, yeke erebî bû jê digot Musteqilê, ez dibêjim ya lîbî bû. Pêşkêşkirê wê jî jê digotin Ehmed El Haşimî, ewî pêşkêş dikir. Li wir sê roja berdewam kir programî wî li ser qeyrana a ku li Sûrî çêbû, ew mijara ku mesela serhildana me yî gelê Kurd ku 12 Adarê de rabûn ser xwe. Mijar li ser wê bû, bi taybet jî yanî yanî navaroka ku pê program dihat li wê navnîşana ku programê xwe jî pê pêşkêş dikir ku sê roja berdewam kir التحديات التي تواجه سوريا داخليا وخارجيا li jêr vê navî bû programê xeleka wî sê roja jî berdewam kir min bi xwe jî min beşdarî di ewê xeleka han dikir min axaftinên gelekî tûj ji bo rejêma Sûriyê Me aresteyî wan kir. Min min zanîbû yanî ew mijara me zehmet e ku ez ji niv de ez karibim li bajêr bimînim an jî mesela ji niv de ez jiyanê li Sûriyeyê bikim. A dîn rojê sibê zû min berê xwe da bajarê Amûdê. Dehnê seherê yanî du sê saet derbas nebû hatin êrîşî malê kirin kanî pirsa min kirin. Zarokek wala derketiyê çûye bi Heleb ma Helebê wan de têdî axaftina ji wan re gotin. Zivirin şolê saetekê bi rengekî fermî ca dermandorê malê pêş dorpêş dikin û derbas dibin li cal min digerin me nabînin yanî zaroka zarokê me yê malê jî wan jî salix da min ku hal mesele vî rengî çêbû. Ê min dî yanî zehmet e ez ji neçarî min ji Amûdê yanî bê ku ez vegerim malê min ji Amûdê min berê xwe da Başûrê Kurdistanê dibêj nebêje axa me yê, welatê me yê, miletê me yê û serweriya me jî destê me de bû, me zanîbû em ê karibin bêtir xwe biparêzin. Derketina me jî bi rastî ku em ji welat derketin mamosta Enes yanî tu dê hinek jê ji xwe re herin hinek bi rengekî şûrove dikin û an jî bi rengekî mesela tîrî ji xwe re li mijarê dinerin. Em ne ji ber mesela tirsê em derketin ku em bên girtin an em bên kuştin na ne vî rengê han bû. Ji ber biraderê me yî deverê jî wek nego dêdevan in. Gavên ku me avêtin li wan dera û di wê zehmetiya han de ez zû bi zû jê ez derneketim. Yanî me 12 Adarê rûdana dest pê kir. Ez heya çarê heyva pêncê ez li welat bûm, li mala xwe bûm û li serê kaniyê bûm. Yanî lê wexta ku em derketin em ji Rojavayê Kurdistanê jî me berê xwe da Başûrê Kurdistanê me mebesteke bêtir firetir hebû ku em karibin jiyana xwe biparêzin. Ew parastina han jî ku em karibin bêtir di xizmeta miletê xwe bikin û ji bo doza miletê xwe em bêtir bixebitin, em karibin bêtir mifayê li doza miletê xwe bikin, li wêjeya miletê xwe bikin û her wiha jî em karibin bi rengek ji rengan tu bêj nebêje dever hat guherîn, rêxistinên cîhanî hene, welatnî din li mesela dezgehên wan van dera pêde dibin, em karibin bi rengekî ji renga jî êşa xwe û derdê xwe em bigihînin ji derveyî Rojavayê Kurdistanê. Em vegerin babeta xwe yê serekî yani ev ku ji bo gotî wexta ku em derketin ji bo mesela pirsê piştî ku em hatin Rojava Başûrê Kurdistanê li vir min bihîstin mesela min dît yani helbest bi rastî dirêj bû hîn jî bi domahîk nehatiye min a serdema gotiya me axivîn em hatin mesela ya Mîtanya em hatin ya Mîdya piştî em daketin serdemê di Îslamê taybet jî dema Ebasiya de babet her çû fire bû babet her çû fire bû Gihişt nêzîkî 8588 malka li ser ê kêşeyê û ser êk serwayê, li ser êk qafiyê û ser yek weznê. Piştî wê wek negoya yanî ez min pirsî yanî ka maza mijar bi vî rengê han çêbû û mijar jî li pêşiya min firê ye. Ez karim yanî hîn babet gelek in. Dirêjtirîn helbest di nav Kurda de Kê nivîsandiye? Yanî ê tiştê ku li ber destê me bû destana Mem û Zîn ya Ehmedê Xanê bû a ku bi rengekî ku berdest yanî ne axaftin mesen tu dî ku hebin ya Mem û Zîn bû. Ew ji 2621 beyta dihate bi malka dihate bi karînan. Ê me mesela dîwana Mem û Zîn em jê derbas bûne. Di gerînê û axaftin û dan û stendin Wekû salix yanî ji me re hat mamosta Mela Ehmedê Palo ew jî wek nego hozanvaneke helbestvanekî me yê xwedan kede û nav û denge ku ewî 10,000 beyt malik yanî nivîsandiye. Piştî wê bû wekû projeyeke ceme ku ez bixwazim bikim destana herî dirêj di nav Kurda de li ser astê Kurdistanî. Rastî me dest pê kir bi min re gihîşte 12676 malik bû tişkî wilo bû. Em li wê derê sekinîn. Tu bêj nebêjî hîn jî babet li pêşiya destê me hene. Ez jî di riya Googleê re û di riya biradera re rewşenbîrê me hebûn, mesela dost ma dostê me nivîskar hebûn. Bû wekû pirsiyanekê û vekolînekê ka dirêjtirîn helbest li ser astê cîhanê çende malik e. Ê em giyan wê baweriyê piştî dîvçûneke baş yanî ku me kir çar pirtûk in yê ku mesen têne naskirin ku dirêjtirîn destan in di dinyayê de. Yek jê ya Dantî ye bi destana wî bi navê Komîdya Îlahiyê ye. Ew e ke helbestvanekî an jî wêjevanekî Îtalî ye. Ewî ji 14233 malka destana xwe Komîdya Îlahiyê bi kar anîbû. Piştî wî ê jê bilindtir 14233 malek. Lê malkê wî jî rast e kêşa serwa wê yek bû yanî kêşa wê yek bû wezna wê yek bû lê serwa wê ne yek e. Serwa wê dihate guhertin, qafiya wê tête guhertin. Qafiya wê ne yek. Da qafî ne yek in, qafî tête guhertin. Û a din jî yanî babeteke babeteke dizane efsaneyî yanî ustûre yanî tiştekî xeyalê yanî ne ne tiştekî rastî ye yanî. Yê jê bêtir ku nivîsandiye derket destana Homîros yê helbestvanê Yûnanî navê destana wî Îlyada yê li ser şerê Tirwada ku navbêna şahên wan digoçê bûn û diyê biraderê ku xwendibin zanibê ka mesela çîroka Tirwada û şerê wê û destana Îlyada bê ka çi ye. Ewî ji 15,000 malik nivîsandiye. Ew 15,000 malikê han jî her wekû mesela destana ya Dantî a bi navê Komîdya Îlahiyê ye, kêşa wê yek bû, wezna wê yek e, lê serwa wê ne yek e. Ew jî qafiya wê tê guhertin. Ez dîsa ji wek vê axaftina han dubare dikim bi rastî. Yanî axaftinek çêbûye. Û miletê me wisa tê de gihane û hindek ne miletê me tenê hindek miletê wekî din jî ku Ferdosî di Şahnameyê de 60,000 malik nivîsandiye. Bi rastî axaftineke ne rast e ev e ya şaş tê de gihane. Ferdosî rast e eger em hemiyê bidin ber hevdu Tiştê ku di wê pirtûka xwe daxistî 6000 malik derdikeve lê bêtirî 60 çîrokî nêzîkî 62 çîrokayê li ser sed helbestên ji hevdû cuda. Yanî ne ino helbesteke taybet yanî helbesteke tenê ye. Eger wilo be em vê miqyasa han bistînin ez ê hemî helbestê Seydayê Cegerxwîn bînim ez ê bikim kitêbik wê 200,000 beyt derkeve. Ev e nabe wek nego destane û ne destane ye ne bi vî rengê hane. Li wir û a din jî ne li ser kêşa wî jî yanî bibûrîne kêşeyeke wezna wê serwa wê ne yeke qafiya wê ne yeke her ji du malka qafiyake yanî serwake her ji du malka serwake ê li vir ew jî têşkenandin em ji wê xelas dibin yanî ma dîsa a dirêj ma kîjan ma her homîroz dimîne ev tiştê ku me xwendî yanî ê ku tê dimînin lê axaftin jî heye her wiha di hundirê Guinness bi xwe de jî Amaje bi vê yeka han dayê, dibêjin dirêjtirîn destan li ser astê dinyayê geleriyê meha bihartayê bi zimanê Siksikritî hatiye nivîsandin. Bes li wir jî dîsa şirove kirine, dibêjin meha biharta di 650 salî de hatiye nivîsandin û gelek nivîskara lê zêde kiriye. Yanî bêtirî dibe ku sed nivîskarî Yani destêwerdan tê kir, yanî ewan ji cem xwe jî helbest dirêj kiriye. 650 sal, 400 salî berî zayînê, berî Nebî Îsa ku çêbibe, bi 400 salî heya piştî Nebî Îsa bi 250 salî, 650 sal heya ku ev destana han ketî vê çarçova han ku bi vî rengî han ku îro rol ber destayê ji 75,000 malik bi kar tê, lê ew jî ne kêşa wê yek û ne serwa wê yek e, tê te guhertin gelekî ew. Li vir wexta ku te vana tu a Sanskritî Mahabharata tu bide rexekî û tu ya Ferdosî gulgor ku xelkê fêm kirî gotî 60,000 bêt û newloyê dirêjtirîn helbest li ser astê dinyayê ne li ser astê Kurdistanê ne li ser astê Rojhilata Navîn li ser astê cîhanê ez miletê Kurd piştrast dikim dirêjtirîn helbest li ser êk kêşe û li ser êk serwayê dastana Birîna jiyanê ya kurdî ye. Bi rastî cê cê ser serbilindayê ji miletê kurd tev dîrin ne ji hunermenda ne ji helbestvanar ne ji wêjevanar ji miletê kurdistanî bi tevayî re ku karekî wilo balkêş bê kirin dirêjtirîn dastane wek te got te amaje pê kir min jî şopand bi rastî ya sensekrîtî ne ne dastaneyî û a hindî jî ne yekî daniyê pir helbestvana danîne ew jî sehelî yanî wextê ana miletê Kurd dastane kûlo deynê helbestvan xwe bispêrin cîlekî yek bid yekî yanî ne ew karê balkêş xweş e baş e lê ne ne wek dastana yek di deh 12 sala deynê bi rastî karekî em tev di pê serbilind û şanaz in. Ez zor spas dikim kek Enes zane yani destana belê kerem kir. Kerem kir. Kerem ki bavê Adnan em li hêviya te û cumbişa te xweş in. Ez bê belkî tu dûrî mikrofona xwe yî bavê Adnan. Piçekî tu ne dûrî mikrofonê, tu ne dûrî telefonê. Ma dengê min xweş nayê cem te. Baş bes nizam min digo belkî yanî bêtir xweştir hebe. Molê şebitan ez dişka ji te bînim ya biqulibê. Xweş baş kerem. Sîne. Dengê cimijê xweş tê cem te mamoste. Xweş e, gelkî xweş e. Lê wilo ez ez vê belkî carek din tu mer derket dengê bilindtir bû. Dengê ana baş ji mir baş e. Ji mir baş e. Her bijî. Gelkî xweş e. Bavê Ednan lêborînê ji te dixwazim. Bavê Ednan Bavê Ednan Bavê Ednan Mamoste Salah Bavê Ednan Mamoste Salah Bavê Ednan. Deng guhdar dibêjin ku min pir hatinê divê deng ne baş e. Em ê herin cem mamoste Lawkê Hacî tu bi hewl bid tu piçkî nêzîk bikê piçkî kontrolekê bik. Na bil'adetê deng bil'adê cumbeş dengê xwe dikişînê nanê dengê min derkevê. Çilo? Cumbeş Cumbeş dengê min nahêlê derkevê nahêlê derkevê çiko sada cumbişê de heye hemî cihê cumbişê naderkevê ji derve. Tu tu azad î tu bi çi amûrê lê dixê tu azad î. Amûrek deng baş bigihê guhdara. Spas. Bela. Dengê xwe rehet bik em ê herin cem mamoste Lawkê Hacî. Bila jê piçekê vê jî vir de bibînim. Aywa e. Mamoste Lawkê Hacî. Guhdarên hêja spas ji we û komintê we re bi rastî em ê dubare silav û rêz ji we tevdare. Komint pir in lê veger pir giran e. Em dixwazin bêtirî wextê em fêdê ji mêvanê xwe bikin. Spas ji we tevdare û beşdariya we tevdar û em hêvîdar in demek xweş bi hev re biborîn. Mamoste Lawkê Hacî Dastan Bikaranîna gotinê behdînî kurmancî ya te hin zaravên kurdî xistine nav di wek soranî, zazakî. Belê qurban destpêkê min silav bo birader ê ku ev pirsahan xwestibû kekê Emmar Mûsa silav û rêzê min jê re hene. Silav û rêz. Ew bi xwe bêtirî wê bi her du zaravê me an jin bêjin ew bi xwe kurmancî hatiye nivîsandin bêtir bi badînya jorî û ya jêrî yanî bi zimanê me yê badînya me yê bakur û bi rojava û her wiha jî badînya me yê ya başûr jî hatiye nivîsandin ziman gelekî nêzîkî hev e her du zimanê me jî jê tê gotin kurmancî lê ji bo ku zimanê biyanî nekevin navê ême taybet jî bêtir bandora yanî rewşenbîriya çanda a erebî gor me kiriye da ku destan bi zimanekî bêtir zelal bi zimanê kurdî bi ji ber ku çênabe gotinê di erebî bin an ên tirkî bin an ên farisî bin di destaneke wisa derbas bibin yanî guneheke mezin e ev ya qelsiya ê nivîskar di dixuyanê kirin ji ber vê yeka han hemî bi kurdî hatiye nivîsandin lê tu karî bêje serê 93% heya 95 bi zaravê me yî kurmanciyê bi zimanekî petîn resem bi zimanê me yî kurdî hatî nivîsandin lê tu bêje nebêje hindeke gotinê me yî soranî jî ketine nav Zimanê me yê soranî jî zaravekî me yê resenê zaravê me yê kurdî yê, ew çikê masiya wê tê de tune yê. Ya giring ji bo me ku bi zimanê kurdî be. Çend zarav tê de be, hewramî tê de be, zazakî tê de be, soranî be, lorî be, kurmancî be, çi muşkile yanî ti ew ne alozî ye, ne cê kêmasiyê ye. Ev yek. Di do min silav ji bo Bavê Erend helbestvanê me yê hêja jî silav kiribû, silav û rêzê min jî bo wî hene û her wiha kek Hemîd jî Hemîd Şukrî silav û rêz ji bo wî hene. Adin dixwazim xalekê li vir bidim xuyanêkirin kek Enes. Navê min Lawkê Hacî ye, ne Hacî ye. Tişkî mû Heciya û Sofiya Mela tişkî mû Heciya û Sofiya Mela bi rastî bi hevdû re tune ye. Navê gundê min Haciya yê Ez lawkê Hacî min ji gundê Haciya me. Ji ber vê yekê ev navê han rakiriye. Haciya jî gelek qurbanî danîne tevî ku gundekî gelekî biçûk e bêtirî 27 pakrewanên wê hene. Domahiya pakrewan ne a domahiye jî berî heft heşt heyva meta min bi xwe Zindana muebbed a heta hetayê li ser bû, 28 sala berdewam kir di zindanê de, domahiyê rejêma Tirk a faşist di hundirê zindanê de ew îdam kirin, ew avêtine sêdarê. Yanî Nîlson miriyê te jî be Nîlson Mandela Nîlson Mandela Ne a dawî ez bawer nakim ku a dawî be malbateke û gundeke kurdperwer e. Ez bawer dikim wê hîn jî qurbaniya pêşkêş bikin û amade ne jî ku qurbaniya pêşkêş bikin bo gelê xwe. Min xwest ez bere xalekê bêjim kek Enes. Yanî. Derdê me Kurda, êşa me Kurda gelekî zehmet e. Em qîmeta kesê xwe nizanin, ew kesê ku fedakar in, ew kesê ku qurbaniyê pêşkêş dikin, ew kesê ku xebatê dikin, di çi biwarî de bi ji bo miletê xwe. Nîlson Mandela 27 sala di zindanê de maye, bi rengekî siyasî jiyaneke xweş, ew tada mezin lê neda. Miletê wî jê re propaganda kirin û dengî kirin bê hate naskirin bû kesayetiyeke cîhanî. Yê me ji wan bêtir qurbanî pêşkêş kirin û ji wan bêtir jî di zindana de mane lê mixabin em miletê Kurd çandeke seqet li cem me yê em nizanin li miletê xwe li rewşenbîrê xwe li ew kesên ku fidakar in ji bo miletê xwe ku xebatê dikin nizan li wan xwedî derkevin. Ev ez ez ya di hundirê me de em gelekî kuştine çandeke geleke seqet di nav me de ye û ev çanda han egera serekî ku em miletê Kurd heya roja îro em di bin destê dijmina de ne mixabin. Mixabin em hevdû dadixin em hevdû ranakin. Mamoste pir daxwaz û ez jî yek ji wan Malikin tu ji ku dibêjî bêj lê ji dastanî. Berê em karin bêjin Kek Hemîd Şukrî min silav û rêze ne qurban ez bêvî min jî tu jiyaneke xwe jî te di nav wan de bûrandibe nivîsandî ez gelek sala li nav mervê te de min jiyan kiriye min rêz û silav bo te hene. Her bijî. Em ê hinek malka Şukrî re. Em ê hinek malek ji we re bixwînin. Qurban zane dixwazim li vir amajekê bidim guhdarê me jî ê bibûrîne temaşevanê me ê gul me guhdar dikin û li me temaşe dikin. Birîna jiyanê her wek me amaje pê da ji 19999 malka pêk tê. Lê pêşekiya wê ew jî her bi hozanê hatiye nivîsandin pêş Her çarîniyek jî têdî çar malek in, dibe 208 malek. Di van malkehan de cî cîna jê de serwa wê tê de guhertin qafiya wê. Lê jê û pê ve 19791 malek li ser ê kêşê ye, li ser pîta A û N, li ser du pîta yê. Ez ji wir hinekî ji pêşekiya wê bixwînim wekû malkeyê bê ka bi çi rengî hatiye bikarînan. Ev xwe jî ev xwe jî kekenes yanî min çawa yanî ev destana ha jî pêşkêş kir min bi rengekî mirovayetî pêşkêş kiriye yanî kiraseke mirovayetî min lê kiriye. Kesayetiyeke li ji welatê xwe ji ber setem û renc û zora dijmin derdikeve berê xwe di welatekî biyanî jiyana xwe lê dike. Ew welatê biyanî li wir jî li beramberî qesrekê avahiyekê radiweste bilbileke di hewdekê de ye. Hewdek jî ne warê bilbil e, daristan warê bilbil. Yanî kiraseke mirovayetî min lê kirî. Lê tev wê yekê jî rewş cuda ye. Yanî yê me di welatê me de li Kurdistanê em tûşî kuştinê dibûn, tûşî lêdanê dibûn, tûşî birçîbûnê dibûn, zimanê me qedexe bû. Lê ev bilbilê han erê bindest e, lê ew kesê ku ew bindest kirî dagirgerî wî bi rengekî ji renga hesteke merovanî li cem wî hebû, piçeke şaristanî li cem wî hebû, hewdekeke xweşik jê re çêkiribû, xwarina wî dayê lê miqate bû. Ê ême wek nego gotinê ku ji me derdiket bê ji zindanê pêv tune bû di govana kesin wek nego ê cudabûnê ne înfîsalî ne ji lêdan bû kuştin bû zimanê me qedexe bû bi vî rengî. Em ji we re hindeke çend malka ez ji pêşeke ji pêşekiya wê zî bixwînim ji muqedîma wê. Îca dema ku muqedîme yanî pêşekî û helbest bi tevahî digê hevdû dibe 19999 beyt. Dibêje bilbilê min dengê te pir naz û bijan e. Bi dilşojî tu dixwînî li ser gulan e. Ji bîr neke ev dilê min derya xeman e. Hêviya min rizgar bibin ji bin destan e. Bilbilê min hewdeka te zîv û zêrîn e. Hêlîna te tacê mîran li rex sêwîn e. Tu nabîne ji xwe re war her cê bikîne. Erê bilbil warê bavan herdem şêrîn e. Ji hêsrên te diljar dibin demên jiyanê. Rewşa te jar ar berdide nava cîhanê. Tabloyeke pir bi şewat tîne meydanê. Di ber çavan derbas dike rewşa zindanê. Mat nemîne. Mat nemîne li vê derê tu min dibîne. Ne ji xweşiya xwe hatime demên birîne. Dewlemend bûm bilbilê min warêm zêrîne. Sed mixabin îro bilbil kund lê dixwîne. Istixwarim romî me ez di nav pêlên ar, penaberim ji setema neyarên kedxwar, wêran kirin, şewitandin tev gund û bajar, bê buharim, kûr dinalim, rewşa min dijwar. Bi bawerî bilbilê min dibêjim cîhan, têne kuştin talan dibin ji sedê salan, ji ezmana nehatine bo çi ev ferman, li dîrokê çîroka kurd birîna jiyan. Ser serê me bûn xwedîdar paşverû gemar, mirovayî ew jê dûr in wek hirç û keftar, mafê jiyan bo mirovan avêtine sêdar, xwesteka wan em li jînê nebin xwedîwar. Ji bîr nakim. Ji bîr nakim bilbilê min Helebça bi xwîn, geliyê Zîlan û Çarçiran Amûda xemgîn, doza Qazî û Berzanî Osman û Rojîn, Doza min e ta mirinê bilbilê şêrîn. Fîxanên te, fîxanên te ronahî ye dijî tariyê, ji dengê te tu hogirê zera deştiyê, kurê kurd im perîşan im ji bindestiyê, ka destê xwe hey dilêşê mirovantiyê. Dozê bikin li neyarên mîna gurê har, bi mêranî xwe berdin şer ne bi dilkî sar, terxan bikin xwîna şêrîn bo gula bêzar, dibe bilbil dem li min û te bibe buhar. Xwezî bilbil. Xwezî bilbil te bidîta carkê Kurdistan, bi serbestî bigeryana li deşt û çiyan, mestan dibe ji xemla wê gerdûn û ezman, bihişt hebe, bawer bik ew bihişta jiyan. Tu meyzeke li wan çiyan çendî bilind in, perçên ewran derbas dikin şûx û lewend in, hemî bi dar û sûlav in wêneyên zind in, di himbêza wê suriştê bajar û gund in. Xum û xuma çemê Xabûr, Dicle û Ferat, yê Seyrewan û her du zab her bi keyferat, bi qebqeba mêke wan re ji çîmen û lat, sîmfoniya jiyanê ye çaxên rojhilat. Bi vî rengî berdewam dibe 19999. Zor spas, zor spas. Her sax bin. Dubare cê serbilindayê ana komintek mamoste Muhammed Alî danîbû. لك كل التقدير لو كنت مسؤولا لرشحتك لجائزة نوبل. زۆر سوپاس بۆ هەستی زۆر سوپاس ئێمە مەبەستا مە کاک ئەنەس بڕاستی ینی بەرپرسیارێکە سنجی بوو بەرامبەری ملەت ئێمە مەبەستا من یا سەرەکی ژێ ئەوە و ئەv هەلبەستا هان di Guinnessê de bê tomarkirin eger di Guinnessê de jê hate tomarkirin em hewldanê dikin yanî ana hewldanê me hene birader hene xebatê dikin ji bo ku em karibin di Guinnessê de tomar bikin eger di Guinnessê de hate tomarkirin jî yanî bi kêmasî kêmasî ew dê nêzîkî milyon û nîvek du milyon pirtûk jê bête çapkirin. Eger milyon û nîvek du milyon pirtûk hate çapkirin bi deh 12 zimana, zimanê me yî Kurdî dibe zimanekî cîhanî û eve cê dilxweşiyê bo me hemû Kurdayê û wekû kesayetî cê serfiraziyê û serbilindayiyê bo min jî wekû kesayetî. Min 17 sal ji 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 jiyana xwe min terxan kir wekû berpirsyariyeke sincî ez karibim mifayekê li zimanê miletê xwe bikim û li wêjeya miletê xwe bikim û hêviya min jî ew e ku bibe cê mifayê û em jî cê baweriyê bin cem miletê xwe. Hêviya me jî ji xwedan û wekî karekî balkêş e, wekî dirêjtirîn e, wê Guinness jî ser bisekine bi bawerî û hemû merc hemû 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 merc hemû mercî bi kar hatine keke nes yanî hemû mercê me cê xwe de ne bes mayî ku peywendiyê bersiva me bide. Keke Salah Hac Ebdo Gabarî rêz û silav ez têm çavê te qurban. Her spas. Spas ji temaşevana tev darê comment bi rastî pir hene. Çavên te maç dikim mamoste. Min rêz û silav bo hemiya heye. وهل هي مترجمة إلى لغة أخرى مامۆستا؟ Qurban ev ev hejmara han ana a go welê nerî tîrajik bi tenê ye yek hejmare ji bo go winda nebe hîn nehatiye çapkirin û bi zimanê kurdî tenê ye ana em ji bo xwe ji bo ku ku ber destê me be berê wekû irşîve yanî wekû wekû belge li ber destê me bimîne. Em karibin ji pêşerojê inşallah nêzîk yanî Xwedê hez bike nêzîk wê bête çapkirin yanî. Lê ew ew yanî a amadeyî çapkirinê re. Cahiz. Berhevkir berhevkiriyê dîzayna wê lazim e dîzayn jî ne tabe ne yani ne ne ji min tê xwestin ew ku kesî din hene ku dîzayn ixraciya wê derhîneriya wê yanî mesela hene yanî hefteke deh royê hazir dibe yanî wê ew jî nego berhev bike bes ev ya ev pirtûka ha reşnivîs e bes yanî miswede ye. Reşnivîs ji bo xwe te ji bo xwe çêkirî te ji bo xwe çap kirî ji bo hûn dane belê belê rast e. Tu pê bixwînî. Ne li ber destê me jî be yanî mesela pîroz bi rastî zor spas zor spas. Serfiraziya miletê Kurd tevdî bi rastî. Her sax bin her sax bin. Me tu westand mamoste bavê Ednan. Em ê li te guhdar bikin. Tê inşallah tiştek wilo te nêzîktir kiriye. Kerem ki. Guhê me û saza te yî xweş. Ez tême çavê xwe yek bi yek heçî ro pelê devê çiko ez komîteyê wa ez nabînim yek bi yek ez tême çavê wa. Çi keskê ro pelê devê ez tême çavê wa yek bi yek. Spas, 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 spas. Kerem. Taca serê bêrîvana min sêrîne la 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 la. Taca serê bêrîvana min sêrîne ya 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 ya. Bêrîvanê dibêje şivan Xweşê yê fixtê te Xwedê daye Lê di devê yê xweşkirina min derîne ya Li me mare li min derenge Şivana dibêje bêriye ye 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 Eke yerê dayika te bêje ye Eke bavê te bêje ye Eke birakê te bêje Bêje ya dî Bêje ya bo meşka xetiye û şîrê mergiyaye Ah bêrî vanî lo Ah darî vanî lo Ah Hemîta gewraya Ya ya Sultana. Ez. Wey deng li dinê be deng li dinê be em ê hin komintan bixwînin Heqê komînta jî li me heye bi rastî. Salah Hec Ebdo dibêje dest xweş bi mamoste bavê Ednan. Spas. Silav û rêzê me jî gelek jê re ne. Hemîd Şukrî dibê her bijî bavê Ednan. Spas mamoste Hemîd. Salah Silav û Hec rêzê me Ebdo gelekî dibê jê re ne. deng dar e. Spas Salah. Meşûq Mihemed dibê dest û hestê te xweş bin. Spas Meşûq. Bavê Elend dibê yarêt uxniyêt Hemdî ye li te çû. Spas bavê Elend. Mardîn Seyda. Seydayê Mardînî helbestvanekî me yî ji bakurê Kurdistanê yî Mardînî ye. Dibê deng û sewt û awa sax bin mamoste dengê te tim li dinyê be inşallah. Spas mamoste Mardînî. Meşûq Mihemed dibê silav û rêz ji bo bernama we û mêvanên we. Spas Meşûq. Berzan Faris dektorê hêja. Dibê êvar baş mamoste bavê Rawen û mêvanên te yên qedirbilind. Spas ji te re Dektor Berzan. Silav û rêz ji te re ji vir heta Hesekê. Emran Menteş helbestvanê me yê hêja. Dibê her bijî bavê Ednan. Spas. Muhsin Mîrza dibê her bijî ehla Ebû Ednan. Spas. Ez jî silav û rêzê xwe hemî didime mêvanê te. Yek bi yek. Bavê Elend dibê hebeda lew تطبع في أوروبا لأنها ستحمل شفرة عالمية تلقائيا وتحفظ في مكتبة الثقافة. Asta asta dasanê ji wilo bilindtir e bavê Elend. Yanî li çi metbeeyê bê tebiandin, li çi çapxaneyê bê tebiandin wê dengekî alemî bi ji ber ji Guinness re tê hazirkirin. Bavê Sîmyarê delal êvar baş xwişk û birayên hêja êvar baş te re jî mamosteyê hêja. Fennan Mihemed Brahîm ehla fennan spas ji te re tu jî ehla fennan î. Spas ji we tev dare bi rastî comment pir in wek me got em nikarin tev da bixwînin spas ji we tev dare û ji commentê we re û ji têbîniyê we re. Mamoste Lawkê Hacî em ê me me amaje bi bi cejna zarokan kir te erşîfa te hebû tiştek karek we ji bo wê cejnê kiribû me amade kirî kontrol gerek ji me re amade dikin em ê wê jî ji temaşevanan re pêşkêş bikin wek erşîvê mamoste Lawkê Hacî. Kontrol ge amade be. Mamoste Lawkê Hacî dikare helbestekê ji me re bixwîne. Ta em wê vîdeoyê amade bikin. Baş em ê helbestekê ji we re bixwînin. Helbesteke destpêkê helbesteke niştimanî em ê ji we re bixwînin. Fermo. Sopar û mîd kurê kurd im bapîrêm Zerdeşt Ji dilsoziyê digevizim di derya xwînê Zê çi bikim ji Quds û Kabê laleşan bindest Min nevêt Încîl û Quran koka birînê Tevgera te kewa gozel kurdê belengaz Tu lehingê rojhilat bî sawa te ya baz. Îro bê seng, bê serwerî, bi baskil lawaz, mijûl nabî eger çi ne kanî çi ye raz. Şerma mezin, axa pîroz di dest pêxwasan, serî hildin, vegerînin wan dem û dewran, em derkevin li hêviyên Qazî û Berzan, alê hildin agirê Newroz dadin ser çiyan. Nîr û rewşa bo me Kurdan îro li jiyan, keysek zêrîn em bernedim bi nava destan, eger bû xewn mê bimînin kolê koleyan, bes e Kurdo rabe ser xwe, xwe berde meydan. Her hevî dest û hest sax bin. Zor spas her bijî. Kontrol ke amade be vîdyo ji me re pêşkêş kir, ne amade be em ê helbestek din bixwînin. Wa xuyayî amade yî. Baş. Gelî kulîlkan ana hûn û koma dehê Nîsanê û digel helbesta bavê me şekir anî. Problem hebe mêvanê me em ê Ger problem hem bêyî wê mêvanê me em Wey spas ji koma dehê Nîsanê re. Kurd çi qeysî şiyana wan bilind e, çi qeysî moralê me bilind e, çi qeysî em em di her derbarî de em bihêz in lê şensê me tune. Yanî wan zarokên biçûk, ew kulîlkên nûbişkirî çawa Hunerek nazik, xweşik, dengekî bi dengekî balkêş, karekî balkêş bi tişt nî, bi alav nî, bi alav nî tu karibê tune bûn. Çi alavê we hebûn mamoste wê çaxê? Yanî kêm bûn, gelkî kêm bûn, teknîk kêm bû. Spas ji te û karê te tevî re ji xortaniya te ta destana te yî dawî. Hêviya berdewamiya kar ji te dikin, hêviya serkeftinê ji serkeftinekê here serkeftinê. Mamoste Lawkê Hacî helbestek dawî û gotina te yî dawî spas, gelek spas ji bo te. Kerem kir. Zor spas ji bo we jî ji bo temaşevanên hêja. Ez dixwazim li vir amajekê jî bidim. Ev bi rastî derfetê me bi derfetên gelekî gelekî kêm jî ji ber ku em di rewşeke xerab re derbas dibûn tev wê yekê jî me cejna zaroka xwe li dar xist û ev e jî mijareke şaristanî ye. Yanî miletekî bindest, miletekî belengaz rabe guh bide babeta zarokê û cejna wan ji wan re damezrîne ve ne tiştekî hindik e di nav miletê cîhanê de. Ev e dêmeneke dêmeneke şaristanî didime. Ya din ez dixwazim bidim xuyanêkirin bavê me şekir anî peyv yê min bûn û awaz jî Xwedê jê razî be Xwedî bi rehma xweşa bike ê mamosteya Mihemed Elî Şakir bûn. Tev wê yekê jî me du kasêt me du kasêt ji bo zaroka me çap kirine peyvên wê Gotinên wan bêtir yê min bûn û her wiha jî hindek biraderê me yê din jî beşdarî peyva bûn herêkê helbesteke ji yê wan yek jê meselen yê helbestvanê me Xemgînê Remo bû her wiha helbestvaneke me jî heye jê dibê Anahîda bi rastî birader yani di sê helbestê wan jî me nivîsand lê Nêzîkî 13 14 helbestê din hemî gotinê min bûn. Hunermend Umîd Silêman awa jê re danîbûn, ê Muhemed Elî Şakir jê re danîbûn. Yanî bireder hunermend ma hunermend da nav xwe de awaz ma awaz ji wan re danîbûn. Ez jî li domahiya meselê ez spasiya hemû biraderê me temaşevanê me dikin. Lê ez dixwazim amajekê berî ku ez helbestê bixwînim amajekê li vir bidim. Li sala 2000 jî her wiha me hejmar kovara zarokê kovara zaroka Kurd bi navê Gulîzar neh hejmar li Rojavayê Kurdistanê bi pîtên latînî taybet bi zaroka Kurd ve me li wir çap kir û ew jî wek nego ji bo wê jî em raserî gelek zehmetiya bûn û bi taybet jî mijarê de ewlekarî gelek carî ku em bir û anîn Lê domayê jiyana me ev yanî ana noke va bi vêrê li başûrê Kurdistanê ne û dîsa jî wek nego em li ser ya xwe ne em rijdin em ji ya xwe nayên xwarê tişkî ku ji destê me derkeve her dê bo miletê xwe pêşkêş bikin ji ber ku ev sinceke ev berpirsyariyeke sincî ji her kesekî Kurd tê xwestin divê li ber doza xwe de tiştê ku jê bê pêşkêş bike. Helbest a dawiyê ez ji we re bêjim. Her sax bî. Helbest bi navê dayê. Ji reşaya şevê raza jînê diparêzim. Ji stêrkên geş kela berxwedanê ava dikim. Bi banga aştiyê rêka pekrewanan dişopînim. Çavên te germaya dilê min e. Evîna te kat dide destpêka temena min e dayê. Dayê her ku navê te tê, hestê min li pêlên deryayeke dîn siwar dibin. Canê min dibe guleke sor li dijî kedxwaran. Feryadê min, feryadê min eniyên merovantiyê dilerizîne, rozgara pûşt tazî dike, Yezdan ji xewa giran û dirêj hişyar dike, dadgeheke nû li dar dixe dayê. Mixabin dayê tiliyê min hevdû dixwin. Me ji hev dûr dixin, birînên te kûr dikin. Baba Derwêş im ez, di xem û xewnên te de disotim dayê, dayê min bêriya te kiriye. Spas dest û hest. Her spas ji bo we jî zor spas. Bêriya dayika xwe kiriye lawkê Hacî. Belê derdê me teva ye. Beriya dayika xwe kiriyê, te kulê me tev rakirin, spas ji te û hestê te te nikirê. Her saxî, her saxî. Umranê min teş tiştek anî bîra me dibê hevalbendê me bû em tev dê me me hevgihana mamosteyên Kurd di 2000 û dawiya 12 de damezrand li bajarê Hesekê. Me kovarek derxist, me şanoyek çêkir lê mixabin ew jî ne berdewam nekir. Spas mamoste Emranî Menteş. Mamoste Selah Bavê Ednan lêborînê dixwaze ji temaşevana tev da dibê betariya şahnê telîfona min xelas bû. Em Gelek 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 bi bara silav ji bo herdu mêvanê me yî rêzdar Mamoste Helbestvan Lawkê Hacî xwedanê dirêjtirîn dastana di cîhanê de bi hêviya ku bibe têkev pirtûka Guinness nêzîk ne dûr û ez hêvîdar im ku mesûlînê Kurdistanê ser mistewa mezin tê bixebitin ji ber bi rastî karekî balkêş hêja ye ku xizmet jêr bê kirin û hêviya duwem çapa wê em bibînin nêzîktirîn wext ji ber bi rastî Hêja ye ku bê çapkirin û em bibînin. Û silav ji bo mamoste Salah Bavê Ednan. Spas ji te re mamoste Salah Bavê Ednan lêbûnînê te me me ji temaşevana re kir. Lê tiştê teknîkî zêdeyî taqa me ne. Spas ji temaşevana tevdî re yek yek. Û dubare spas ji Lawkê Hacî re. Gotina te yî dawî Lawkê Hacî me tu gelekî westand, me Mamoste Salah me gelkî westand. Gotina dawî spas ji te re kerem kir. Qurban dengê te qut bû dibe ku ew gotin ji bo me be li domahiya wê rêz û silav ji bo temaşevanê me yê hêja be em hêvî ne ku demeke baş bi me re derbas kiribin û li domahiya xelekê ez ji we re vê helbesta han bixwînim. Kirim. Bi wê şengê xwedana xal sultanete behril hewa. Li yanê dil her nal û nal xemr û şîfahî mubtexa. Can û sewdam bê hal û lal kem li eynahek tewa. Janê vedixwim peyal peyal natiren ella wa esa. Dîlber were xort bim nekal ma beynel fecrî wedduha. Bacê bide ji nûn û dal kefake hulmon ya fete. Û spas ji bo we teva. Spas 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 bavê spas lawkê hacî spas dubare spas ji hemû temaşevanan re em hêvîdar in ku wextek demek pak xweş geş me bi hev re qedandibe em we û îna bê Di xêr û xweşiyê de bin. Tev di yek yek silavê min ji we re hûn li kwî derê bin. Spas mamoste Lawkê Hacî. Spas mamoste Salah bavê Ednan. Spas ji we re şeva we tev da bimîne xweş di xêr û xweşiyê de bimînin.